Belê demek sürprizê me hene ji bo we. Niha wê skeça me dorê da peyker e. Hûn dizanin li gelek bajêra ew peyker tên çêkirin û li gelek devera tên çêkirin. Lê mixabin hin kes karê xwe baş dikin bêguman lê hin kes jî tiştê wisa xirab çê dikin bes ter derdê wan ew e. Yanê mirov dizane îhale girtine û dixwazin tiştekî çêkin. Derdê wan xwarina pere ye. Niha mijara me jî ev e. Li derdora we kesekê bêguman nav we de niha peyker hene ne we? Dibe ku karê xwe baş jî dikin. Kesek dixwaze li ser vê yekê tiştekî bêje. Peykerekî ku dît min tiştekî xirab. Demekê em bêjin li qantarê tê zebeşek hebû zebeşek. Me ew zebeş dît ne were. Tiştekî xirab û baş bû rakirin. Piştî wî tiştê xirab çênebû bêguman gelek peyker çêbûn. Niha mijara me ew e ka em binihêrin me em mija çawa girtiye dest. Belê hûn û peyker dema xweş. Ez benî çerem kin ez benî çerem kin ez benî ez pir bi kele canım ez benî Ez benî ez pir bi kele canım gelo hûn û gelê me wê biecibînin an neecibînin. Serokê me ev îhala kureya me te ya Tokya ya. Îhala Tokî. Erê. Yaw ferq nake hema tu dibê qurê Amê te qurê Xalî te ji xwe tevê me ne. Yaw ez pir kelecan im. Belê ez benî. Ê çi derkeve? Belê hûn dixwazin em vekin ez benî. Em vekin. Belê hûn amade ne ez benî. Em amade ne. Tu jî wê veke. Yek, dido, sisê. Ev çi ne? Ez binî yanê peyker we neeciband ez binî. Ev çi ne ji bo xwe tê? Serokê li qey nexweş çêbûne peyker. Ez dibê ev çi ne çi? Ez benî yanê hûn ku çawa ez bêjim yanê. Te çi? Nexweş kin qey nexweş kin ama. Çawa nexweş kin? Ya çiqa kêfa min ji we re hat. Ha li min dinêre. Ez benî hûn bawer bikin sê meh û sê meha da ez şev û roj xebitîm van pêkere çêkirin. Sê meh? Belê ez benî. Wellahî ji bo karekî hal û pîroz ka sê meh ya ez te pîroz dikim. Ez te pîroz dikim. Oğlum çiqa delal. Ew yekî navdar hebû. Hunermendekî navdar çi bû navê wî? Picasso, Picasso, Dalî. Çi? Picasso û Dalî. Xebera te ya. Picasso û Dalî. Belê ez belê. Vêga Evdalîn te jî zanî peyker tiştekî muhîm e û te tiştekî gelek xweşik çêkiriye. Ez te pîroz dikim. Ev çi ne ya? Ê gelê me qet kêfa we ji wan re. Ez benî ez çawa bêjim yanî niha di hunerê de nêzîkatî pir girîng e. Yanî ez ji ekspresyonîzmê ketime û dora dadaîzmê geriyam û pişt re ketime dîdaktîzmê û pişt re min berê xwe da realîzmê û ji surrealîzmê re derketim ez benî. Erê tu çi dibêzenê ehmeqo? Hunermend dibêje huralîzm. Eferî, eferî. Belê ez benî belê pir xweş dikin. Dîsa îhala kî ye? Dîsa îhala kî ye? Ev jî ya kurê me dike te ya serokê min ya kopriya ye. Ser xêrê bê. We çiqas xerc kir ji bo va peykeran? Çiqas xerc kir? Ez benî. We çiqas xerc kir? 5 milyon. 5 milyon! 5 milyon! Ji bo her sêya 5 milyon. Ji bo hebekî 5 milyon serokê min. Ji bo hebekî 5 milyon. Hindika! Hindika! Ya ji bo karekî halo bêhempa, ji bo karekî halo pîr ka 5 milyon çi ye? Ka 5 milyon çi ye? Rast ez benî. Em ê li bajarê xwe li her derî va peykera çêkin û ji bo her peykerekî min 10 milyon da çû. Ne ne 15 milyon min da çû. Ez heyrana çavê him ez benî. Wellahî ji bo xatirê we nebiya min teqez wê fiyetê çênedikir ez benî. Serokê min ji bo we qesa ewqa perê me tune ne û gelek bajarê me hene. Tu dibê çi? Tu dibê çi? Tu dibê çi? Ji bo hal û hunereka pîroz em pera xerc nekin. Em ê ji bo çi pera xerc kin? Qey me fistiqa bixwin? Yanî. Qey em ê çin ode modeyê meqama ji xwe re çêkin? Em ê bi wa odeyê meqama em ê peqlewa bavêjin ser hev. Ê! Ehmeqo! Em ji bo hunerê xerc nekin. Ma em ê. Jacuzziya ji xwe re çêkene. Ta ta ez benî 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 ez benî ji bo ji vê jesta we ya xweşik wek hûn dizanin hûn hogirê hunermendan e surprîzek min jî heye ez benî. Na Xwedê. Ez benî her tim ji me re dibêjin bi teknolojiya eleqedar nabin ne binêrin bi rêya telefonê bi rêya wi-fi'yê em van pêkera Tevger didin ew. Binêrin. Mînak. Mînak. Li hemberî we zebeşa Amedê. Tut tut. Erzekî piçûk çi Zebeşê Amedê, zebeşê şîrîn. Ger hûn min bixwin, hûn ê wekî min şîrîn bin. Bi, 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 bi. Pir xweşik ez benî. Ay bismillah. Ev tif dike. Bibor ez benî niha. Tif kir tif kir. Ne ew dendikê zebeşa davêje. Çi? Dendikê zebeşa davêje ez benî. Belê belê wexta ku partiyê de be gel êdî ne hewce dendikê zebeşa bisîne ew ê devê xwe bavêje. Dendikê zebeşa davêje. Belê belê. Ka? Oh! Te dît te dikê zebeşa davêje. Belê belê. Ez tişkî bêjim ez piçekî ji jê tirsim ha. Lê ez ji zebeşa fêm dikim. Ev kal a giha ye. Ev çi dike ev çi Belê ez benî hê neqediya. Ev jî pisîka Wanê. Ev te xerabe ne te xerabe ne. Bibûrin ez benî şaşikî çêbûye. Ay delal, ay delal, ay delal, ay ay delal. Erê were. Pisika Wanê me ew, çavekî min zer ew, çavekî min şîn ew. Keziyê min li ser milê min 44 kezî ne li min, li min, li min. Can baba can. Ay delal, ay ay delal. Belê çi bikim îro ketime nav li pey nezan û nebaşan. Ay li min, ay li min li min. Meow. Ay delal, ay ay delal. Gelê gundiyan û cînara li ser serê min kom bin xem û xeyalê min birevîneyn. Ay delal, ay ay delal, ay ay delal. Ez çiqa berê ketim. Dibe çavekî min şîn e, çavekî min zer e û dibe biyay. Bismillahirrahmanirrahim ev çi ye? Ev çi ye? Ev jî hunerekî me ez benî hê neqediya. Hê neqediya. Dawiya dawî hingivê Colemêrgê. Pîp pîp. Ev çi dike? Hingivînî Colemêrgê, hingivînî Colemêrgê. Çin Colemêrgê, çin çan Colemêrgê, hingivînî tînin, hingivînî Colemêrgê, hingivînî Colemêrgê. Belê ez benî belê. Şêweya wê piçekî dişibe ê Çîniya lê em ê ser bixebtin ez benî qet merak nekin. Me tiştek fêm nekir. Ha! Li ba dinêre bismillah. Çû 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 çû. Çêbû çêbû ez benî çêbû. Ev te çi kiriye ya? Ez benî gelek spas. Ev te çi kiriye? Helal be sana. Gelek spas. Helal be sana. Saya we de ez benî hûn tune bin navî. Gelê me qet vê xizmetê ji bîr nake. Nexêr ez benî ez vê xalê de tevlê we nabim. Çima? Biborîn ez we rexne dikim ez pir giran rexne dikim. Erê çi bû? Ez benî wê gel neme wê we ji bîr nekin ez benî. Erdalîn, Alay de karê xwe zanê ha. Em ê ji bo vekirina va peykera Belê. şahiyeke mezin çêbikin. Çi aborî hewce be binivîsêne. Bela gelê me çavê tiştê xweşik bibîne ka lê binêre ez ê wê bixwim ya. Pir xweşik in ez benî. Em vî karê xwe pîroz nekin. Belê ser çava. Em harin odeya min a meqamê. Belê. Em bikevine jacuzziê. Em ji xwe re pişta hevdî bifirkênin. Belê. Ev jî hala kurê me dike te ya fistiqa ye. Ya fistiqa? Erê. Bila ev jî fistiqa bavêje ser me. Haydi fermo kerem kir. Kerem kir. Qusûra min nenêre lê te eynî wekî varîlê mazotê. Te tu ser de li xwe binêre ez nizanim tu pisîkê yan gorî tu rengê çi didî. Ev der ku der e? Ev der Amed e. Ez ku dikim li vir, ez ku dikim li vir. Tu ku dikî? Ez yarim Cûlemergî, ez yarim Cûlemergî. Pisîka Amedê be. Amed Wanê, Zebedê Cûlemergî, Hingivê Amedê Wanê. Çiman açim, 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 Ev çi ye? Ya me jaqûziya me derxistin. Qûna me şil, qûna me şil em hatin virê ya. Gelê me qet ji hunerê fêm nake. Fêm nakin ez benî. Ya li ser medya civakî ez dibînim rexne ne wilo dikin. Te basa tişt lo. Ya dibe hûn reya çê nakin em reya çê dikin. Dibe hûn ji hunerê fêm nakin a huner. A huner ha em ê hê çi bikin. Lê gelê me vê hunerê heq nake. Heq nakin ez benî heq nakin. We jî heq nakin. Ewla me jî heq nake. Te jî bibore. Em ê va xera kin. Çawa? Wala me xera kin. Em ê helek me xera kin. Ez benî ez benî ev li gel huner û hunermendiyê bêrûmetî ye. Ez tu wextî destûrê nadim ku hûn hunera min berhemê min hilweşînin. Min î hele da te. Tu xera kin. Ez benî ji xwe eva çav çîmento, kirêc û têl in. Wekî din tişta tune. Ema ez behra xwe dî xirab dibin. Pêşî vê xera kin. Ser çava ser ser ez benî. Qet mereq neke. Jaqûziya me jî nîvrê maya. Em berdewam kin ez benî. Em herin hê me pişta hevdî nefirikandibû. Hûnî şêx me dizanin ez benî. Ha te va xera ke min î hele da te. Ser ser ez benî ser sera.